Mala Elewiyan ango Mala Cemê îro ji bo şîna kesekî ku ji bo wan têra xwe bi qîmet e amade ye. Hevş tije ye ji navdar û naskiriyan. Kesê ku tê verêkirin bi awayekî bandor li jiyana temamê van kesan kiriye. Bi dehan hunermend, sînemager, siyasetmedar, dîplomat û muzîsyen ji bo oxirkirina Hasan Saltik li hev kom bûne. Her yek wî bi pênaseyeke cuda lê hemû weke kesek ji malbata xwe rave dikin. Aslında Ya rast cîhana kultur û çandî ya Tirkiya hafîzeya xwe ji dest daye. Tişta ku em herî zêde jê dûr in û tişta ku herî zû winda dibe hafîze ye. Wê jî bi hezaran zehmetiyên ew mîrat derxist holê. Saltîk bi heysiyatên mezin nêzîkî hemû kulturên vê xakê dibû. Gelekî bi qîmet bû. 25 yıllık dostumuzu kaybettik. Gerçekten. Me dostekî xwe yê 25 salan wenda kir. Bi rastî Kalan muzîkê 10 qat zêdetir kar û xizmeta kulturê kir. Wî kir ku nifşê nû muzîka etnîk bide nasîn. Him ji bo welêt him ji bo cîhanê wendahiyekê gelekî mezin e. Çok büyük bir kayıp. Hasan Saltik di sala 1964an de li Dêrsim hatibû dinê. Piştî kar û warên cihê li Stenbolê Kalan Muzîk ava kiribû. Saltik çendîn sal in deng û rengên cûr be cûr ên Mezopotamya û Anadolê berhev dikir, tomar dikir, albûm ji bo dehan hunermendan amade dikirin. Di çerçoveya xebatên xwe yên etnomuzîkolojîk de bi Kurdî, Ermenikî, Pomakî, Lazî, Çerkezî û çendîn zimanê din çêkeriya berheman kir. Dehan hunermend bi firê xistin û arşîveke bêhempa ya kulturî jî li dû xwe hişt. Abi bir eğil Allah rızası için eğil abi. Müzik camiamızın başı sağ olsun. Hasan abi Serê camiaya me ya muzîkê sax be. Kekê Hesen ji bilî çêkeriyê, çêkerekî dilan bû. Tevî korona hûn dibînin her kes li vir e. Kedeke wî ya mezin kete ber hemû reng û kêmneteweyên vê xakê. Kesekî gelekî taybet bû. Stran nîvço man û serê me hemûyan sax be. Bizim başı sağ olsun. Teşekkür ederim. Hemû karên ku divê Wezareta Çandê bikirana wî bi xwe dikirin. Dikola û jê derdixist. Wendahiyeke kulturî ye û tu dibî qey nîvê jiyana me bi xwe re bir. Bi rastî arkeolojekî mezin bû. Saltik mîrateya kulturî ya Anadolê bi saya festîvalên cihê raberî cîhanê kir. Bi dehan akademîsyen û berhevkarên cîhanî bi saya xebatên wî gihîştin çavkanî û xezîneyeke mezin. Saltik çêker bû, lê karên ku wî mora xwe li binî xistine, çand, kultur û bawerî û neteweyên cihê cihê ku li ber wendabûnê ne, dê bi cîhanê berdewam bide nasandin. Saltik ku ji ber qeyrana dilî jiyana xwe ji dest dabû, bavê sê zarokan bû. Li gorî hin kesan Hasan Saltik li Tirkiye ji Wezareta Çandê bêhtir xizmeta kultur û muzîkê kiriye. Her wekî din Hasan Saltik di sala 2003an de xelata Prens Claus wergirtibû. Li hêla din kovara Time Hasan Saltik weke antropologê muzîkê li Anatolê bi nav dike û her wekî din dibêje ewa qehremanekî Ewropayê ye. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.